Ev dem û hemû demên we xweş bin guhdarên hêja. Ji Kantona Şehba bi mijar û xelekek nû ji bernameya Ji Şehba em bi we re ne. Di 29ê Tebaxê de du jinên Kurd yên bi navê Sêvîn Resûlo yê 17 salî û Dilşan Muhemed yê 32 salî li navçeya Mabata ya Efrîna dagirkirî ji ber sedemên veşartî xwe kuştin. Bûyerên xwekuştinê bi taybet ji aliyê jinan ve li Efrînê li seranserî şeş salan ve pir zêde bûne. Sedemên vê yekê çi ne û rewşa jinan li Efrînê çi ye, jin rastî kiryarên çawa tên? Guhdarên hêja ev pirs û gelek pirsên din di mijara xeleka xwe ya îro de li gel mîvanên xwe em ê nîqaş bikin. Mîvanên xeleka me ya îro Endama Rêxistina Sara li Kantona Efrîn û Şehba Heval Zeyneb Xelîl em xêratina te dikin. Em jî spasê we dikin, em kêfxweş bîne jî em derbasî vê bernameyê bîne, em ê bi hev re ew xweş derbas kin. Belê spas. Her wiha Rêveberiya Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrîn Sûriyê Heval Zeyneb Silêman tu jî bi xêratî. Dem baş ji we re ji hemî guhdarên hêja re. Belê spas. Belê heval Zeyneb me da xuyakirin ku zêdetirî şeş salan ve li Efrînê piştî dagirkirinê de wîn dikarin rewşa ku li Efrînê tê qewimandin yanî ji dema dagirkirinê û heta roja îro rewşa li wir çi ye hûn dikarin rewşê çawa binirxînin? Tedî ême jî wek rêxistina mafê mirovan piştî demê ku milet ji bajarê Efrînê derbazî herêma Şehba bûye piştî dagirkirinê 2018 ev kiryarên di hundir Efrînê de tê kirin bi rastî pir guhertin di hundir Efrînê de mealimên wê hatin guhertin çanda wê hate guhertin zimanê wê weke kurdiyetî hate bi rastî hate rakirin ji bo wê em karin bibên yanê guhertinekî ji herêma Efrînê re bi giştî hat çêkirin yanê kesê ku li wir jiyan dikin her rojane em bi hev re parve dikin çi kiryarên derheqî miletê Kurd li wir tê kirin em yanin bibên ji 80 ji sedî miletê Ereb di wir de hatî bi cih kirin û miletê Efrînê jî hejmarekî pir kêm li wir cih digire. Em kanin weke kiryarên di hundir Efrînê de tê kirin hûnin ser ziman em jî wek rêxistina mafê mirovan rojane dişopînin desteserkirina ser mal û milkê xelkê ev kiryar rojane tê berdewam kirin şûna kesên resen wan ji malê wan derdixînin û kesên Ereb jî li şûna wan bi cih dikin. Yani ev jî tê weteyê ku kesê li wir jiyan dike her kes berê xwe bide deverên derva û desteserî serwerkirina li ser bajarê Efrînê tam were kirin. Yani ev bûyerên li wir tên meşandin em kanin bibên tedî wek windahî ji 2008 de heya roja îro bi hezaran heye 2800 kes winda bibû ji 2008 de ev yani hejmara me tesbît kiribû niha jî 852 kes windahî hene bi sedan jî jin û zarok tê de hene weke tedî di 2023 de meha Hezêranê weke komeleya ê netewa yekbûyî biryar derxist ku hemî windahiyên di dewleta yani desteyek were avakirin ji bo ku şopandin lêkolînê wê kesê hinda çê bibe lê mixabin piranî dewlet jî tevlê nebîn 62 dewlet li dijî vê biryarê derketin di hundir wê de jî dewleta Sûriyê bû lê weke rêveberiya xweser ev kara da ser milê xwe û em weke rêxistinê mafê mirovan belge dikin û jihê tê xwestin re tê rakirin lê heya niha jî ti yan bersîv ji bo wê karî nehatî kirin lê ew jî erka me ye ku em kesê ku hinda bîne heya niha jî rewşên wan nediyar e em kanibin belge bikin li cihê wan hatî wîndakirin em wê kesna qedir imkan em kanibin bi cih bikin. Her wiha em kanin bibên tedî li tundiya ji bo zarokan yê tê kirin û ev rewşa dawî jî pir balkêş bû. Tedî li hundir Ezazê, Cerablusê, carekê li Efrînê jî hat kirin. Yani ev tundî tê xuyankirin ji bo tu rêve. rêveberiya rast di hundir wir bajara Efrînê de tune ye û ev perwerdeyên opozîsyona Sûriyê didê artêşa xwe ti carî ti perwerdekî rast nadê ji ber ku ev perwerda bi darê zorê hatî dayîn, bi hebên muxedîrat hatî dandin, yanî ew jî tê xuyankirin heta li ser malbeta wî tundî tê meşandin, ji bo zarokê wî mixabin da yanî ji milî bav de ev tundiya tê meşandin. Hev yanî gev însanekî li derheqê malbeta xwe zarokê xwe ev tundiyê bike. Eceb çawa ê li ser wê miletî bidê meşandin tundiyê? Yanê gerek em di vê heqîqetê de bin jî. Yanê tundî bi hemû coreyên wê tê meşandin. Her wiha tedî di demsala havînê de qutkirinê daran, şewata çêkirî bi destê kesan piranî hate bikaranîn. Bi taybet di sala 2024 de ev kiryar pir balkêş bû. Yanê hejmara şewatê yê ku hatî çêkirin 65 ji sedî bû. Yanê ev jî gî yanê tiştên hîracî, darên hîracî bîn, darê sînganê bîn, ê qitlebê bîn, ê sewliyê bîn, ev giştî hat şewtandin. Û darê dihatine yê ku berhemên wên hene wek zeytûna, weke rihana, henara, weke fistiqê hev giştî yanê hatin şewtandin, hew jî pir bi hejmarekî mezin bû, teqrîben zêdetirî 5000 dar hat şewtandin. Her wiha weke 20,000 jî yanê giştî em kênin bibên hate şewtandin. 500,000 hate qutkirin û 25 jî hate şewtandin. Yani ev jî hejmarekî nekêm e. Hirû miletê Efrînê xwezaya wê, taybetmendiya wê bi şînkaya wê bû. Ev xweza jî tê talankirin. Yani em kêne bibên ekolojiya wê û ernîgariya bajarê Efrînê giştî didin guhertin. Em kêne bibên weke girtiyên tê kirin ew ravandin, ew tundiyê tê meşandin li ser gelê Efrînê ew jî berdewam e. Heya niha em kê bibên zêdetirî 1000 jinî hatî girtin. û her wiha ew kesê ku tecawîz bûne, kesê yanê laqî tecawîzên cinsî û ê tundiyê bûne, ew jî 72 jin hatine belgekirin û 29 jî hatine yanê xwekuştin. Ev jî hejmarekî pir e, lê her tim weke xwekuştinê jî di bin navê şerefê de tê tepsandin û ji ber ku ti muhasebe ji wan netê xwestin û ti biryar jî li ser serê wan jî netê tepandin. Yanê em kê bibên rewşa Efrînê ber bi xirabiyê va diçe, netê seknandin. Hirû ji ber ku wan sûcdar nabînin, ti hesab ji wan netê xwestin, helbet ev hejmarayê timî ber bi zêdebînê va biçe. Belê, spas heval Zeynep, weke we jî aniye ziman ku bi rojane mirov dikare ji zêdetirî 6 salan va rojane kiryar tên meşandin. Em werin gel te heval Zeynep ji xwe di nav kiryarên ku têne çêkirin weke ku tê xuyakirin, weke ku hatiye belgekirin, para herî mezin ya jin e, bi taybet jinên ku li Efrînê de heta niha di nav dagirkeriyê de jiyan dikin. Çima bi taybetî yanî êrîşekî pir mezin angî û kiryarên pir mezin li ser jinê tên meşandin? Rast e, em jî tev nirnê hevalê dibin hevalê her tiştek açık kir bes em dibînin kiryar zêdetir zêdetir li ser jinê tên yanê mumarese kirin. Bi çi awayî heye, bi çi awayî tundiyê heye li ser jinê dimeşînin. Yanê rojane rojane yanê em dibîsin yanê tundî li ser jinê tê meşandin bi her awakî çi kuştin dibe, çi xwe kuştin dibe, çi iqtisab dibe, bi her awakî tundiyê li ser jinê dimeşînin. Ber ku jinê me yê Efrînê xwe nas kiribî, mafekî xwe hebî, berê jinê xwe nas nekiribî, mafê jinê tune bî, jin tim bindest bî, jin tim di mabînê çar dîwara de bî. Niha jî jinê xwe nas kiribî, mafekî xwe xwest, ê ji ber wê jî yanê em dibînin tundî tim li ser jinê tê meşandin. Ker jin serê xwe ra neke, nabe mafekî min jî heye, naxwazin mafê jinê bi derkeve. Jin, jinên me yê Efrînê xwe nas kiribî, jin xwedan keramet bî, jin, jinê me Efrînê bi yanê berxwedaniyê dihat naskirin, bi xedarbînê dihat naskirin, bi her tiştekî jin dihat naskirin. Niha jî em dibînin dixwazin jinê vegerînin demê berê jin xwe nas neke, jin di mabînê çar dîwar de bimîne, jin çi hat serî jinê jin huskut be. Yê em jî wek rêxistina Sara li derê em vê tiştî qebîl nakin li ser jino. Yanê ne bes li Efrînê li her derekê. Tundî li ser jinê tê meşandin bi çi awayî bê. Dixwazin jinê ku tune bikin, mafê jinê hinda bikin, jin jinda kole bê, jin vegere jina berê, jina kole liqi qebîl dikir, ê niha jî jin wê tiştî qebîl nake, ji ber wê jî yanê her tim tundiyê li ser jinê dimeşînin, dixwazin jin jinda hinda bê, jin xwe nas neke, jin dengê xwe bi der nexe, kes nas neke. Û çi yanê bûyer hene li serî jinê tê meşandin, niha her zîndanê di Efrînê seke çiqo jin tê dane, hukmî muebbed daniyê, Hukmî îdamê dane jino, hukum yanê çiqo hukum didinê, ti kes jî dengê xwe nake, nabê xêr mafekî vê jinino jî tune ye. Ma çima mafê vê jininoyê tune bê? Çima em mafê vê jinino nexwazin? Em qebîl nakin, em jî dengê xwe bilind bikin, em ê mafê vê jinino bixwazin. Milo jin jin do xwe nas ke, jintiya xwe bixwazê, berxwedaniyê xwe jin do berdewam ke û jin vegere jinê niha, ne jina koletiyê, jinê koletiyê qebîl neke. Belê spas heval Zeynep. Heval Zeynep Silêman em girêdayî nirxandina heval rewşa ku li taybet derheqê jinên li Efrînê tê meşandin di nav axaftina xwe de we jî hejmareke ku ku hatiye belgekirin bi taybet jinên ku hatine kuştin, jinên rastî tecawîz û her wekî din hatine bi nirîna we be yanî ev hejmarên ku heyî jî belkî li rastiya ku li Efrînê belkî hîn zêdetir e ji ber ku Kesên ango aliyên ku derbasî wir bin van kiryaran tewsîq bikin belkî heta niha ti aliyên serbixwe jî derbas nebûne. Bi nirîna we bê hejmarekî bi vê rengî hûn dikarin çawa binirxînin bi taybet rewşa ku jin berî dagirkirinê we di nav nirxandinê de jî anî ziman meselen jin gihîştibû astekî pêşengtî û her wekî din dikir. Ev ev hejmara ku heyî çi dide xuyakirin bi taybet? Tedî wek hevalê me jî hat nirxandin ku di hundir Efrînê de weke jin rastî girtinê hatî, rastî lêdanê hatî, rastî tundiyê hatî. Em weke rêxistina mafê mirovan vê tesbît dikin. Ji ber ku pir pilencoyên me hene, Pir weke tewsîq hatine kirin, yanî kesê ku di wê girtîgehine de yanî ew îşkence dîne derbazî vir bûne, herêma Şehba bûne, me xwe gondî wan ew kesna ew êşê xwe me re parve bikin. Lê mixabin hin kesa jî îhtîmel yanî 100% ew tişta me re parve nekirî ji ber ku metirsînik wan heya niha heye. Yanî em kanin îsbat bikin bi dehan derbazî cem me bûne, ew kiryarên derheqî jinan de hatî kirin, ew tişta me tesbît kirî, heta ji di munezemetên ê navdewletî yê ku netewdewlet jî me ji wan re jî parve kirî. Ji bo wê em kanin xuyan bikin weke tiştên bi serê jinan de hatî di hundir wê girtîgehê di Efrînê yê bajara Efrînê yê ku Şirta el Eskeriyê Bi rêva dibe ev yanî kiryarna berdewam in. Tiştê di hundir wê girtîgehna de hatî kirin bi rastî dema ku me guhdar dikir yanê guhdarkirin tenê ti tehemûl nake. Çawa tê ew îşkenceyê derheqî jina de bûye tê tehemûl bike. Yanê Tedî di 2019 de me halek tewsîq kir. Di 2019 de hejmara jina di hundir hepsa Şirta el Eskeriyê ê bajarê Efrînê de 24 bîn, 25 zarok hebîn. Yanê li cem wê dayikna zarokê wan jî hebî. Yanê çawa tê tehemûl bike zarokek li hember wî awqasa îşkence were kirin. Yanê tiştê ku bi serî wê jina de kirine Yanê çawa ew mêra dihat yanê tecawizkirin, ew derheqî wî de aqasa tundî çêdibî, eynî wê tişta li ser jinê jî dihat çêkirin, çi bi kebli rubaî bê, çi bi lêdana kehrebê bê, çi bi xertûma bê, xertûmê kesk bê, yanê ev tişta giştî bi yanê bi pir wehşiyetek mezin yanê bi derheqî jina de dihat kirin. Mixabin ev kiryarna jî li hember zilama. Jin li hember zilama vê tundiya li ser wan tê meşandin û li hember zarokê wî. Yanê em kêne bibên tiştê li wir diqewimî bi rastî bi gotinê pir hêsan e. Lê demê ku mera li wir jî tewsîq bike tiştê li wir dibe yanê ne tiştekî hêsan e. Tiştkî însan qebûl nake. Ti mirovahî nike qebûl bike. Yanê hiro weke biryarên girtîgeha hene. Gerek ew yanê qanûnên li wir were. Tetbîqkirin lê tu qanûn tune ye. Ji ber ku ger qanûn hebe derheqî zilama de çi kiryar hebin derheqî jinan de wê kiryarna gerek tune bin. Yan ji bo vê em kênin bibên weke xwarin di hindî wê girtîgehna de yanê çawa jinê ser jinê dihat tebqundin ser wê zarokî jî dihat tebqundin. Heta banyo yê ku gerek yanê mafê her kesîkî bê hew tişta jî li ser wan qedexekirî bî. Yanê rewşa girtîgehê ku li wir bes mera pênasa bike bi rastî herî tundiyên mezin li derheqî jinan de dihat kirin. Heta gifîhal kesên ku girtiyên wan hatine bicihkirin bi riya hewalata vê re dişandin Parê wan di wê hewalatnê wê perê di wir re dişandin ji bo ku xwarinikê ji bo wan kanibin peyda bikin yanî heta ew xwarina vê re parve dikirin û ev îşkence hîn zêdetir li ser wan dihat meşandin. Zetî ew yanî ev tişti di hundir wê hepsê de dihat kirin heya niha jî berdewam e nehatî sekinandin ji ber ku girtin rojane heye. Em karin vê bibên. Yanê rewşa ku hevalê jî xiyan kirî, berî 2008 û piştî 2000 dagirkirina dewleta Tirk ser bajarê Efrînê, yanê em kê bibên bajarê Efrînê giştî bi xwezaya wê bi mirovahiyê ku li wir dida nîşandan giştî hat teqlekirin tersî wê weke ji cilê jinan da bigire gerek tarî bibe yanê ji ronahiyê hanîn tarîtiyê û giştî di tarîtiyê de jiyan bike ti carî wek jina Kurd nebê ez xwedî hêz im, ez xwedî maf im, gerek mafê min di xwendinê de hebe, mafê min di karkirinê re de hebe, tedî di hundir rêveberiya xweser de hêdî her jinekê yanê wek alî wê û iqtîsadî hêdî hatibî başqekirin, hêdî di her saziya de cihê xwe girtibî, lê mixabin niha di nav çar dîwara de ye, heta mafê wê ku herê nav milkê xwe dîsa tune ye, Illa pir bi hejmarekî mezin her kes herê nav milkê xwe ji ber ku ti carî ti vehesî ji malê xwe dernakeve heta pêdiviyên malê xwe ti kê nibê temîn bike. Yanê tersî tiştê berî 2008 tersî wê piştî dagirkirinê re çêbû. Belê heval Zeynep bi nirxandina we ve girêdayî dixwazim bipirsim. We got yanî bi dehan şahîd an jî kesayetên ku di ji zîndanên dagirkeriyê derketin ango ji nav Efrînê hatin we got we bi dehan belkî bi wan re rûniştin we çîroka wan belge kirin. Bi nirîna we bê li gorî wan kesan çiqas li ser derûniya wan bandorek mezin hebû bi taybet li ser aliyê jin ji ber di zîndanê de jin we jî anî ziman rastî hem kiryar hem jî îşkence di heman demê de rastî tecawîzên cinsî jî hatine. Ev yek bandoreke wê çawa li ser derûniya wan bi taybet hebû? Rast e, tedî demê ku însanekî ew qasa tundî li ser wê warê meşandin, helbet bi rojekê û dudiya û sisiya û salekê jî vê tiştî nikanê derbas bike. Derûniya wan pir xirab bû. Heta gihîştin astekê yanê wan tikê bi tenê bihêlê. Ji ber ku her ke gifîhal ev tişta Kiryarên li ber çavê wan tê dubarekirin, ev haletên wan ku di hundir girtîgehê de cak din dubare dibe, ji bo wê pir vehesî û bi rewşekî cuday kesekî din tikê nêzîkî wan bibe. Ji ber ku derûniya wan pir xerab bû, te tiştik anî bîra min, ev haletên tecawizên cinsî ê dihat kirin, yanê tesewir bike di hundir girtîgehê de ne zilamik tecawiz dikir, Yanî sê çar zilam li ser keçikî qasir hatî tecawizkirin. Yanî helbet heva bi salekê û dudiya û sisiya derûniya wê wek berê nav tilê ê di pir tişta re derbas bibe heta ku hew wê tişta di yanî ew ê zakîrê wê de were jibîrkirin. Û teban ê neyê jibîrkirin. Ji ber ku tiştê vê re bûye ti carî di heyatê însana de helbet derbas nebûye. Belê spas. Belê heval Zeynep ji xwe di nav van kiryaran bi giştî de mijara xwekuştinê pir zêde bûye di yanî piştî dagirkirinê bi taybet di demê dawiyê de ji xwe di 29ê tabaxê meha çûyî de jî di eynî rojekê de di eynî navçeyekê de du jinan xwe kuştin. Bi nirîna we bê çima ev yek pir zêde bûye bi taybet di nav jinan de? Em dibên hev ew nê çê dibin vê muhawelê dixwe didin xwe kuştinê hew jî ji bûyî dîsa. Tundî li ser tê meşandin. Ji tecawo vile min canî ziman tecawuz dikin ya bi zorê êkê bi şexsekî din nerazî ne. Yanî ji ber wê jî ê nikane çareseriya ji xwe re bibîne çi dike xwe dide xwekuştinê. Yanî çareserî tune ye ber ku kes mafê gendin li wir naparize ne piştê xwe tune ye û jin jî wê tiştî kêmasîya li ser xwe qebîl nake ji ber wê çareseriya nabîne çareseriya çi de dibîne xwekuştinê. Xwekuştin ji wan çareserî ye, bes ne çareserî ye, ê dibê çare ji xwe re dike çareserî. Ber ku kes li pişta xwe tune ye, kes heqê gendiya naxwaze. Yanê ji ber wê jin rojane rojane rastî tundiyê tê, ê çareserî tune ye. Wextê ê em ha xwe bond dikin, ha xwe dengê xwe bilind dikin, ti kes mafê gendiya naparize. Heya bav nikane mafê keçê xwe biparize, hevjîn nikane mafê hevjînê xwe biparize. Ê çi bibe? Me ji ew li pişê tune ye, xwe dide xwekuştinê. Dibe ez herim ji ehsenî ez bimînim. Yanî ji ber wê û di bin edet û teqalîd de di şeref de jî dîsa jî dibê ê jinê bidin kuştinê, dibin çi edet û teqalîd bi tuhmetê şeref. Îne hîn deng keçikê yê jinê îxtîsab dikin, hîn tecawuz dikin, dibê no keçik hono bî hono bî, ê keçik çareserî tune ye. Tê yo kuştin yo xwekuştin. Yanî em jî dibên gerek vê tişto çê nebê. Ber ku jinê me, jinê me yê Efrînê xidon keramet bîn. Ti carî tecawizkirin û vê îşê xirab li ser xwe qebîl nedikirin. Ê bi darî zûrê ye, bi darî zûrê jî ew li pişê tine, mecalê vekirî li pişê tine ê çi bike? Ê xwe bi kuştinê dê. Û tiştekî din jî heye yanî em dibînin rêvebirê di wan qiyadeyê wan ê Ceyş El Hur ceyşê xwe dişînin Derveyî Efrînê şer bikin li Ezerbaycanê dişînin. Di pişt re hew qiyadenê gende den çi dikin? Den jinê di wana tecawuz dikin. Yanî ne bes jinê Kurd tecawuz dibin li Efrînê de, ne bes jinê Kurd rastî tundiyê tên, hemî jin, jinên Ereb jî em dibîsin. Yanî berî vê jinik dêkî pênc qijkobî tecawuz kirin, qadî gende, hevjînê gende şand di herbê û di pê re çû jin tecawuz kir. Jinê jî vê tişta ser xwe qebîl nekir, jinê jî xwe do kuştinê. Jinê Ereb. Yanî ne bes jinê Kurd rast tundiyê tên, Jinê Ereb jî her jinik li ku derê her tim êriş li ser jinê heye û tundî li ser jinê tê meşandin û em dibînin yanê bi taybet jî vê ewê hemşet, emşet. Emşet zêdetir zêdetir tundiyê li ser jin jî dimeşînê, li ser xwezayiyê jî dimeşînê, li ser milet giştî dimeşînê. Yanê heta Hevalê min jî xiyan kir, etawê jî li ferid dike li ser milet, her tiştekî ferid dike û jinê bi taybet jî jinê yanê mafê jinê ku Hinda kirine û yanê her jinik jî nikone serê xwe rake, nikone serê xwe dixê piro derkeve bibê ez jin im, ez derkevim yanê mafekî xwe jî bixwazim. Yanê kok jin tune kirine. Me got ne di Efrînê tenê de jî li her derikê jin wekirine. O xwe dakirkirî giderê de jin mafê jinê hinda kirine û ne bes o derê jî li Babê em dibîsin yanê jin her tim rast tundiyê tê, li Ezazê rastî tê. Yanê jinê di Ereb jî xilas nebîne ji tundiyê. Her derikê jin Hindo kirine, dixwazin jinê vegerînin jino berê, jino mobînê çor dîwaro. Belê spas heval Zeynep. Em werin gel te heval Zeynep Silêman. Ji xwe yanî eger rewşa ku heyî belkî min we jî daxuya kirin ku ji ber kiryarên ku li wê derê jin neçar dimînin ku xwe bidin ber kuştinê ango ji ber rewşa ku li wê derê êdî nayê tehemûlkirin. Li kêlek ewqas kiryarên din ku bi rojane tên çêkirin. Bi nêrîna we bê rewş bi vê rengî dewam bike metirsiyên çawa li ser herêmê heye bi taybet herêmên dagirkirî bi giştî yên ku di bin dagirkeriya Tirk û çeteyên wê de ne û bi taybet li Efrînê ji ber ku li Efrînê kiryar zêdetir tên meşandin. Bi nêrîna we bê rewşa herêmê, xelkên herêmê ber bi ku derê ve diçe? Te dî me xiyan kir di gotinê xwe de wek miletê Efrînê hemû kiryar li serî wî hatî meşandin yanê girtin, revandin, kuştin, şewitandinê dara ev etawê li ser milet tên ferzkirin her malbetikî sed dolar, her dîkanekê 200 dolar, her bîrikê ke êkê bikolin 500 dolar Yanê tê wateyê ku bajara Efrînê hêdî hêdî weke miletê resen ê tê de nemînê. Gihirû 20% 25 heye lê mixabin ev hejmara pir kêm dibe ji ber ku hêdî netê tehemûlkirin. Ev tiştê li wir diqewimê bûyerên rojane diqewimin yanê ne tiştikî hêsan e. Kesê ku li wir jiyan dike rojane me re behsê wê kiryar nadike. Dibê hiro weke mewsima zêtûnê li ber çavan e. Yanê ev mewsima zêtûna hîne nehatî parê xwe di nav. wê zeytûna de heye her darekî nêzî 20 dolara êkê bibin û him jî her meserok di hundir bajarê Efrînê de jî 2500 dolar ferz dikin. Yanê heva tê weteyê ku jiyan di hundir bajarê Efrînê de hêdî ê nemînê bi taybet kesê diresen yê ku li wir cih digirin xwesteka wan giştî wê miletî weke siyasetî tetrîk tethîrekî irqî di hundir bajarê Efrînê de çêbikin. Yanê ev jî tê weteyê tedî ev fesaîlên li wir dest dînane ser nahiya Şiyê ye, Reco ye, hemî nahiyên ku li wir destê xwe dînane ser bi taybet hevala me jî çêrê kir wek hêza Emşet û Hemzet yê ku muwalî ê dewleta Tirkiyê. Tedî berî vê demekê civînekî wan li Stenbolê jî hebî bi dewlet Behçelî re jî ev yanî civîna hatî çêkirin tê wetayê ku hêza wan ji dewleta Tirkiyê tê birin ji mafya tê birin. Yanî ev jî piştî wê civînê ev kiryarên herî zêde gişewat gigirtine baçeyê tê ferzkirin ev giştî tê wetayê ku piştê wan mekine û ti carî ji kesî metirsiya wan tune ye. Ji bo vê ev hejmara ê hîn zêde bibe û miletê ku li wir jiyan dike hêdî ti çareseriyê ji xwe re nebîne berê xwe bide bajarê Ewropa were Helebê were Şehbayê ilmuhum ji wir derkeve di bin serweriya wan de derkeve. Yanê ev hêzên li wir jî xwe didin nîşandan bi taybet yanê me çêrê kir Firqet el Hemzet û Emşet bi rastî hêdî yanê ti baçe nemayî û ferz nekirin li ser milet hemî berhemên dara yê ku mewsimê wê parê xwe di nav wan de heye. Em kanin bibên yanê ev kiryar ger berdewam bûn bi taybet wek bajara Efrînê ernîgariya wê xwezaya wê ê nemînê û ew kesê diresen di wir de jiyan dikin me got hejmarê wan ginaha 20 ji sedî ye ew 25 ji sedî ye hêdî yanê dihejî namînin em kê bibin salê bê re jî ev hejmara hîn ê kêm bibe. Em jî wek rêxistina mafê mirovan yanê em dibînin hêdî bes e ev rêxistinên navdewletî ê ku wek xwe mafê mirovan dibînin hêdî berê xwe bidin bajara Efrînê. Ev tiştê gotinê em dikin ne tiştekî vala ye ne me ji cem xwe haniye ji ber ku îsbat hene ser rûpelên me rojane em didin weşandin ew jî hîn zêdetir berê xwe bidin wê deverê û ev kiryarên li wir tê kirin werin tewsîqkirin ji milî wan jî ji ber ku kiryar pir in. Em nikanin bigînin hemû kiryaran kesê di wir di metirsînê de jiyan dikin nikanin dengê xwe derxînin. Em kanin bi rêk dextekî elamî li wir çê bikin ku hemî kiryar ê li wir tên kirin werin weşandin. Ji ber ku ginetên weşandin ev kiryar yanî ê bitebisin û ti carî ê dernekevin derva. Ji bo wê em dibên weke miletê li wir jiyan dike bang dike ku hiro dengê miletê Efrînê were bîstin ev kiryarên li wir tê meşandin hêdî werin sûcdarkirin hesab jê were xwestin biryara ku li wir tê meşandin yanê hêdî sererastkirinek ji wir were kirin û dewleta Tirkiye jî hesab jê were xwestin. Ji ber ku ev tiştê tê kirin giştî bi çavdêriya dewleta Tirkiye ne tiştekî serbixwe ye. Yani ev tiştê dibe giştî weke dewleta Tirkiye para xwe tê de heye. Ji ber ku ev şewatê tê kirin li piş wan pir ticarên mezin hebîn di Idlibê de dewleta Tirkiye de bi 1000 dolara tonî her tonik bi 1000 dolarî dihat meşandin. Hev jî tê weteyê ku kesên mezin li pê wê tiştî heye. Em jî dibên kerek yanê her kesî resen hêdî vegere mal û milkê xwe ser mal û milkê xwe yanê ev 6 sal derbaz bûn derbazî sala heftê bû weke miletê Efrînê li vir li herêma Şehba hêvî hêviyê xwe ti carî qut nake ji ber ku ew kesna li wir bi dehe sala bi 20 sala jî bimînin ti carî ê nikaribin weke yanê xwezaya Efrînê û miletê Efrînê yê ku bi hezar sala li wir jiyan kirî dev jê berdin. Yani her tim hêviyê xwe mezin in ku vegerin û hem wê mileta wir jî yanê bi rêya dewleta Tirkiyê fî hal. Li ser wî ferz were kirin ku hiro ji Serê Kaniyê, ji Girê Spî, ji Efrînê, ji hemî deverên ku Sûriyê dagir kirî dest jê berdê û derkevê ji ber ku hemî kesên ku koçber bîne vegerin cih û warê xwe. Belê spas heval Zeynep. Herî dawiyê ji ber ku demê me yanî ber bi dawiyê ve diçê hema kurt hûn jî weke rêxistina Sara bi taybet ji bo parastina mafê jinan em kurt mesaja we bibîsin bi taybet girêdayî tevgerên jinan saziyên jinan yên ku di asta navnetewî de erka ku dikeve ser milê wan çi ye banga we em di dawiyê de bibîsin. Em jî wek rêxistina Sara Efrîn û Şehba em banga wezî xwe li hemî saziyên mafê mirovan, mafê jinan, mafê zarokan em banga wezî xwe dikin. Em dibên hîn jî derkevin mafê vê jinina bixwazin, derbazî Efrînê bin, bajarê Efrînê derbaz bin, wê hepsina sekin hele çiqas jin rastî tundiyê tên, çiqas jin rastî astengiya tên, mafê vê jinina biparêzin û ne bes rêxistina Sara ne mafê mirovan hemî jin Em rabin ser xwe, em bangawaziyê xwe bon hemî jina bikin, em destê xwe destê hev dikin, em bibîn, em mafê vê jinê nadixwazin, em naxwazin vê jina rast vê tundiyê werin, em her kes xwe nas kin, ber ku jinik li Efrînê rastî tundiyê tê, gerek em giştik jin li vderê em bîn, em vê jinê na rastî vê tundiyê wetine, yanî em giş jin in, em mafê hev di biparizin, mafê her jinikê ku do hinda bîye, em mafê wê jinê bixwazin û em bibîn em jin in û em ê jiyan bikin heya dawiyê. Em bên em jin in û heta em vedigerin ser axa xwe û em serbilindî jiyan dikin. Belê spas heval Zeynep. Belê guhdarên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleke xwe bi me re bû endama rêxistina Sara li kantona Efrîn û Şehba heval Zeynep Xelîl em spasiya te dikin. Em jî spasiya we dikin. Em derbazî vê mijarê bûn, mijarekî pir xweş bû jî. Em dixwazin dengê xwe bi alemê gînin. Em spasiyê we dikin. Belê spas. Her wiha Rêveberiya Rêxistina Mafê Mirovan Efrîn Sûriye Zeynep Silêman em spasiya te jî dikin. Em jî spasiya we dikin û spasiya bernamaya we dikin. Belê spas. Guhdarên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.